Piştî 15 gerên dengdanê ji bo destnîşankirina Serokê Encûmenê Nwêneran di Kongresa Emrîkî de endaman kandîdkirina Kevin McCarthy pesend kir lê ku 20 endamên partiya wî hinek armancên giran li ser wî danîne. Ew çi merc in? Sîrwan Qiço ev pêdaçûn kiriye Sîrwan fermo. Gelek spas Dexîl bi rastî piştî hefteyeke aloz li Kongresa Amerîkî wekû te jî got 15 gerên dengdanê li ser hilbijartina Kevin McCarthy wekû Serokê Civata Nûneran ya Kongresê nuha êdî karê wan dest pê dike bi awayekî fermî ew kar çi ye Dexîl hukimraniyê nuha êdî wê dest bi wê yekê bikin helbet gelek dibêjin nuha qonaxa rastî dest pê kirî komarî dibêjin Ew qonaxa han testek bû ji bo ka çawa wê nav hev de kar bikin, tevî ev hemî tevlîhevî û alozî û cudahiyên îdeolojî di navbera her du kampên komariyan de. Lê ew dibêjin karê rastî êdî li şerê wan li nav Kongresê li gel Demokrata ye li ecendeyên cuda yên her du aliyan. Dexî îro îro duşemê dengdanek dest pê dike, ew jî dengdanek girîng e li ser pakêta qanûnên civata nûneran li Kongresê. Gelek xal di wir de hene, hatine guhertin, hatine pêşniyazkirin ji aliyê Kevin McCarthy ku şirovekar dibêjin beşek ji wan daxwazên wan 20 endamên Partiya Komarî bûn ew ê di destpêkê de dijiyatiya xwe bo serokatiya Kevin McCarthy nîşan dabûn. Yanî ew merc dibêjin çi ne? Yek ji wan merca pêşniyaza hindî ye ku endamek bi tenê dikare daxwaz bike yan yan pêşniyaz bike. Serokê Encûmenê Nûneran bê guhertin, McCarthy bi xwe bê guhertin çiku berî heftiyekê te wek te jî gotî çend rojên borî de ku me guhê xwe dan geleka ji wan digot baweriya me McCarthy nayête ku endamên partiya wî bûn. Heta niha jî hîn jî ew yek nehatiye piştrastkirin ji ber wilo ev dengdana ku îro wê were kirin testek e ji bo McCarthy ka heta çi radeyê wê pabendî wan sozên ku di hefteya borî de dabû wan 20 Endamên ku ji wan re dibêjin serhilda ew ên ku li dijî McCarthy derketibûn. Dexîl yek ji wan ew e ewa ku te behsê kirê çawa endamek bi serê xwe dikare mesela hilanîna Serokê Civata Nûnerê bîne qada dengdanê yan bîne meydana dengdanê li nav Kongresê û vaya tiştekî tiştekî nû ye. Xalek din ya mesela ku helbet nehatiye behskirin Postên serekî di nav komîteyên civata nûneran de. Ev jî tiştekî girîng e ku belkî em nizanibin wê çi be, helbet wê îro û di rojên mayî de gelek komîte û jêr komîte hîn nehatin destnîşankirin. Li ser wî esasê em bizanin ka heta çi radeyê bazarên McCarthy bi wan re cihên serhilrakêşên. Helbeta karê Kongresê ji niha û pê de û piştî ku piraniya encûmenên nûneran ketî destê komariyan, Wê babetên siyasî bo û bi taybetî jî mesela ku çi çawa serededî digel bernameyên Koşkaspî bikin yan ên demokrata di kongresê de. Yanî karnameya McCarthy wê çi be li li rojên dahatî? Ji bilî wê dengdane îro. Belê, xala girîng e ku McCarthy û hevalbendên wî bi rastî li ser tekez dikin ew e mesela koçberiyê ku wan Bilan yan wan pêşniyaran, wan qanûnan amade bikin, him rê li ber acendeya serok rêveberiya serok Joe Biden bigirin û hem jî li gor ew dibêjin krîzek li başûrê li ser sînorê başûrê Amerîka pêk pêk tê niha berdewam e û divê Kongres bi erkê xwe re bike rê li ber koçberiya neqanûnî bigire ev li ber li gor siyaseta endamên Kongresê yên Komarî ne. Xala din jî ku gelek nîqaş li ser hatî kirin û gelekî hatiye çaverêkirin ew jî mesela alîkariya darayî ji bo Ukraynayê. Dexîl gelek Komarî û McCarthy jî yek ji wan e. Dijayetiya xwe ji bo alîkariya bê şert û merc ya Ukraynayê wan gotiye çênabe em çêkeke spî yan çêkeke vekirî bidin Ukrayna û heta hetayî ev yek berdewam bide. Divê ev yek sînordar bibe, divê hinek şert û mercên me jî hebin. Ev du tiştên serekî ne ku divê em di dema bê de di karê vî kongresî de li jêr rêvebertiya McCarthy çavê xwe bidênê. Sîrwan Qeço, zor spas.